Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja sohbeta me ya fiqhê dîsa dest pê kir. Em hatibîn li ser Guslê. Yanî me guslê ferz gotin wî dersa borî de. Em ê vêga guslê sunnet ka çi ne me behsa wa dikir. Yek jê gusla sunnet guslê hecê ve eleqelî ne. Yanî wextê merov here hecê hinekî gusl hene merov wana bîne cih ew jî sunnet in. Yanî merov xwe bişû. Yek jî mesele ji bo niyeta hecê wextê merov niyeta hecê bînê û merov bikeve bin îhrama de sunneta merov xwe bişû yek jê ew e. Û ya xwe merov here umrê merov xwe bişû niyet nîka niyeta umrê lê bînê û cil îhrama li xwe bikê dîsa sunneta merov xwe bişû. Delîla wê jî me got Zeydê kurê Sabit dîtiye ku pêxemberê Xwedê cilê xwe ji xwe xistî ji bo niyeta hecê xwe şûştî û nûka niyeta hecê anî. Dibê ennehu ra'a Nebî selam tecerrede li hilalî wextesele. Dibê dîtiye pêxemberê Xwedê cilê xwe ji xwe xistî û niyeta hecê aniye û nûka îhramê xwe li xwe kiriye. Yek jê ji bo dixûla Mekkehê Yanî wextê merov here daxilê Mekkehê bibe, sunnet e ku merov xwe bişû nûka daxilê Mekkehê bibe. Delîla wê jî ev e, Enne ibne Umer radiyallahu anhu kane la yeqdemu Mekkete illa bate bi Zîtwan hetta yusbihe ve yextesile summe yedxulu Mekkete neharan ve kane yezkuru anen Nebî sallam ennehu fealehu. Divê delîla wê jî ev e, Ibn Umer radiyallahu anhu dibêje la yeqdemu Mekkete, divê nediçû Mekkehê illa bate bi Zîtwa. Dibêje wextê nîzingê Mekkehê dibiya cîkê he navê Zîtwa ye. Dibê şev li wê derê dima heta yusbihe heta dikir sibe û yextesile xwe dişûşt summe yedxulu Mekkete niharin. Piştre roj daxilê Mekkehê dibî diketa Mekkehê de. Ve kane yezkuru an Nebî sallam ennehu fealehu. Dibê wî digot Pêxember sallam jî wisa kiriye lewma ez jî wisa dikime. Îcar ji ber wê sunnet e merov wextê daxilê Mekkehê bibê merov xwe bişû. Ev hedîs jî Buxarî Muslîm riwayet kirine. Yek jê wextê merov here girê Erefê ji bo wiqûfa girê Erefê merov wê dê weqif bikê dîsa sunnet e merov xwe bişû. Ema piştê zewalê, piştê nîvro yanî piştê ezana nîvro merov xwe bişû. Efdel ew e ku yanî cîkê heye nîzingê Erefê ye dibên nemîre merov li wê dê xwe bişû û merov nîka here girê Erefê ev jî sunnet e. Delîla vê jî ev e, dibê enne Elîyen radiyallahu anhu kane yextesilu yewmel îdeynî ve yewmel cum'etî ve yewme erefete ve îza erade en yuhrime. Dibê Hezretê Elî her du îda xwe dişûşt. Yanî îda Remezan û îda Qurbanê. Ve yewmel cum'etî roja cum'ê jî xwe dişûşt. Ve yewme erefete roja erefê jî xwe dişûşt. Ve îza erade en yuhrime wextê niyeta hecê lê tanî yanî wî çaxê jî dîsa xwe dişûşt nîka niyeta hecê lê tanî îhram xwe dikir. Û hedîskî dî jî heye we rewa Malik fil Muwatta İmamê Malik dîsa li Muwattayê de riwayet kiriye en Nafi' ji Nafi' riwayet kiriye dibê enne Abdullah ibn Umer أن عبد الله بن عمر رضي الله عنه كان يغتسل لإحرامه قبل أن يحرم ولدخول مكة ولوقوفه عشية عرفة. Dibê Abdullah kurê Umer ji bo îhramê xwe şûştiye. Yanî ji bo niyeta hecê û îhrama li xwe kê qebla en yuhrime. Ji ber hê niyet neanî xwe şûştiye û nîka niyeta hecê aniye û îhramê xwe li xwe kêne. Were dixulê Mekke te wextê diketa Mekkehê de jî dîsa xwe dişûşt. Welî wuqûfî eşiyete Erefete êvarê wextê ji bo wuqûfa Erebê gihê girê Erefê bisekirin a ji bo wê wuqûfê jî Ibn Umer xwe dişûşt. Yek jî sunnet e wextê merov here rejma şeytana. Merov dîsa xwe bişû nûka here. Ê kengê jî eyam teşrîqa de. Te dî roja Îda Qurbanê Piştî roja Îda Qurbanê sê roj hene, ji wa her sê roja re dibin Eyam Teşrîq. Eyam Teşrîq. Vîca di va sê roja de meriv diçe şeytan direjmînê. Ê rejma şeytan jî piştê nîvro ye, piştê zewalê ye, yanî piştê nîvro ye. Yanî piştê nîvro merov xwe bişû û nûka here şeytana birecimînê ev jî sunet e. Çimkî hedîs heqê wê de jî hatine. Çimkî wir de jî mesela însan top dibin, berhev dibin ew jî dişibhê roja cum'ê. Roja cum'ê jî însan çima xwe bişîn sunet e? Ji ber ku toplame çêdibê, kom dibin hevdore. Wextê merov here ba hev Bila bîna xweş merov were, bila bîna nexweş merov neyê. A ji ber wê sunet bûye. Ê vir de jî eynî ew toplame heye, ew kombûn heye. Esas cîmar navê çi ye? Ew ciyê ku merov kevira tavêtê cîmar ew e. Û hineka gotiye na ew kevirê merov tavêje wî cî ew ji wa kevira re tê gotin cîmar. Yanî remya cîmar ew e. Remî mana avêtin e, cîmar jî kevir. Weya xwe merov ciyê ku merov tavêjê weya xwe navê wa kevira bi xwe ye. Yek jê sunet e wextê merov daxilê Medînê bibe dîsa merov xwe bişû ev jî sunet e. Yanî ji bo dixola Medînê. Çima jî merov vê jî qiyas dike li ser Mekehê ve. Yanî ji bo dixola Mekehê sunet e merov xwe bişû sunet e wextê mu daxilê Medînê jî bî dîsa merov xwe bişû. Çima? Çimkî ew jî hurmeta wê heye. Yanî Medîne jî hurmeta wê heye. Çima suneta merov xwe bişûnûka daxilê Mekkehê bê? Çimkî beledikî hurmetlî ye, hurmet e, ji ber wê. Ê hurmeta Medîneyê jî heye, ji ber wê suneta merov wextê merov daxilê Medîneyê bê, merov xwe bişû ev jî sunet e. Ema dibêje eger nekarê wextê daxilê mescida pêxember bê bila wî çaxê xwe bişû. Yanî ket nava bajêr jî, Medînê jî îmkan çênebî ku xwe bişû. Wextê nîzing bî ku herê camiya Pêxember aleyhisselam wî çaxî bila xwe bişû nûka daxilê camiyê bibê. Vêca ecêba ev guslê me gotîn. Te dî guslê wacib hebîne, guslê sunet hebîne. Vêca di va gusla de hinekî ferzê we hene, sunetê we hene, adabê we hene. Vêca ecêba ferzê guslê çi ne? Yanî însankî xwe bişû cinabê ferzê guslê çi ne û sunetê wê çi ne. Te dî du ferzê guslê hene. Yek jê niyet e. Yanî wextê însan serê xwe dişûş cinabê gere niyetê mutlaqa lê bênê. Ev niyet ferz e. Niyet jî kengê mirov niyetê tînê? Wextê bedena mu cuzê ewil hat şilkirin ji bedena mirov, wî çaxî mirov niyeta ref'a guslê tînê. Mirov bêje ez niyet im guslê ser xwe radikime ya xud cinabê ser xwe radikime. Çimkî hedîse pêxemberê me dibêje innemel emalu binniyat. Divê emel bi niyeta meqbûl in. Wextê niyet emela de tune be ew emel ne meqbûl in. Ca ji bo qasî wextê însankî xwe ji cinabê bişû weya xwe tipiyeka xwe ji heyza bişû û yanî ciyê ferz şûştina wê merov xwe bişû gere mutleqa niyetê bînê. Yanî ev niyet ruknekî şûştinê ye. Ê keyfiyeta niyetê çi şeklî ye? Yanî bi qelbê xwe bêjê. Qelbê xwe bêjê ez niyet im cinaba xwe ser xwe tînim. Ema wextê bi zimanê xwe jî bêjê dîsa daha xêrtir e, daha afdaltir e çimkî wî çaxî niyeta qelb jî çêdibe. Yanî qelb niyeta merov qelbê merov jî bîya merov tê ye. Wê çi bêjê qelbê xwe de wextê dev jî bêjê bi neweytu ferdil xeslî. Min niyeta ferza xuslê ye. Yanî wextê cuzê ewil serê xwe şil bikî ha wî esnayî de vê niyetê bênê. Ew neweytu ref'el cinabetî. Wextê bêjê min niyet ez cinaba xwe li ser xwe hilînim. Ew istibaheti sala ya xwe min niyet ez mêjê xwe xwe helal bikim. Çimkî heta ku xwe neşû mêj helal nabe, nikare li mêj bikê. Îca bêje ez niyetim mêjê li xwe helal dikim. Yanî vana kîjanî bêje dîsa jî niyeta wî tê cih. Ê duda ferzê des ferzê guslê temamê bedena xwe bi avê şil bike. Yanî cîkî ziwa nehêlê. Beşereten we şi'ren. Dibe hem çermê xwe hem mûyê xwe. Yanî cîkî ziwa nehêlê. Me'a îsal el ma ila batin şi'ri we usûlî. Dibe av bigihîje temamê nava mûya û yanî koka wan a. Koka mûya gere tev şil bibe. Yani ev jî ferz e. Yani heta cîkî tenê mûkî tenê ziwa bimîne dîsa ğusla wî li ser ranabe. Rewel Buxarî en Cabir elanhu dibêje Buxarî Cabir rêwayet kiriye ve qissuile en ğuslî dibê ji Cabir hat pirskirin ecêba ğusl çawa ne çi şeklî ye? Feqale. Cabir jî wiha dibêje, Kan Nebî selam ye'xuzu selasete ekuffin, Dibê pêxemberê Xwedê jî sê çenk av digirt ve yufîduha ala re'sî, dirijand ser serê xwe. Summe yufîdu ala sairî cesedî, piştre pêxember av dirijand ser bedena xwe êdî tir. Ewil sê çenk tavêtin ser serê xwe, serê xwe dişûrt, şil dikir û piştre av li cesedê xwe êdî tir dikira. Ema Muslim jî hedîskî wisa rewayet kiye, An Ummê Selmete radiyallahu anha, ew jî diya me Ummê Selme rewayet kiye. Bijê ve qed se'elet Resulullah sallam an el-ğuslî. Divê diya me Ummê Selme jî ji pêxemberê Xwedê pirskiye heqê ğuslê de. Feqale pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi salatu weselam, Innema yekfîkî en tehsî ala re'sikî selase heseyatin summe tufîdîne aleykil mae fetathurîne. Divê kafiyê te ye, besê te ye tu sê çenk av sê çenk av birijî ser serê xwe û piştre tu avê birijî ser bedena xwe û tê wî çaxî paqij bî, temîz bî, tê tahir bibî. We rewa Ebû Dawud, dîsa Ebû Dawud riwayet dike we xeyruhu xeyrê wî jî, an Elî radiyallahu anhu ji Hezretê Elî. Qala Hezretê Elî dibêje, Semi'tu Resûl selam dibê min ji Pêxember selam seh kiye. Yeqûlu digot, Men tereke mewdi'a şe'retin min cenabetin lem yusibhel ma'u fe'alallahu bihi keza ve keza minen narî. Hezretê Elî dibê min ji Pêxember selam seh kiye. Dibêje, Ê ku ciyê mûkî dahîr cenabê terk bikê, şil nekê, av lê nekeve ku ziwa bimînê, divê Xweda car carê wî cihî bi agir dişewtînê. Ê bi qale Elî Hezretê Elî dibêje, Fe min semme adeytu şerî. Dibê ji ber wê ez bûm neyarê mûyê xwe. Yanî min nehişt pora serê min werê. Yanî hingî dihata min kur dikir ji bo li cinabê de ziwa nemînê. Ve kane yecuzu şe'rehu radiyallahu anhu ey yuhliquhu. Bi ji pişt Hezretê Elî daîma serê xwe kur dikir ji binî ji bo ku wextê cinabê de mûkî dahî ziwa nemînê ji ber wê. Ecêba di xeslê de tiştê sunet çi ne? Yanî wextê merov xwe dişû yanî hinekî me got ferzê wê hene ferzê wê du heb in. Niyet e û temamê bedena merov şil bibe. Û sunnetê xuslê çi ne? Sunnetê xuslê jî vana ne. Yek jê wextê destê xwe nexist firaxê de ewilê destê xwe bişû nû têxe firaxê de. Û piştre dibêjê summe yexsilu biyesarî fercehu. Wextê destê xwe şûşt û piştre avê li destê xwe yê çepê bike pê ewretê xwe bişû. Û tiştê ser bedena wî qirêjê û tiştê nebaş heyî wana jî bişû û piştre wana bi ferkênê bişû. Rewel Buxarî ve Muslim, dîsa Muslim Buxarî rewayet kiye, an Ibn Abbas radiyallahu anhu, ji Ibn Abbasî qale gotiye, Qalet Meymunet, diya me Meymune, kilfetê Pêxember bî aleyhi selam, dibêje, Weda'tu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ma'en lilğeslî, dibê ji bo şûştinê min hinekî av hazir kir, ji Pêxember selam danî cihê şûştinê, Fexesele yedeyhî merreteyne ew selasen. Dibê her du destê xwe ewil du cara ya sê cara şûşt. Summe efrexe ala şimalihî. Piştre av berda ser destê xwe yê çepê. Fexesele mezakîrehu. Dibê ewratê xwe şûşt. Dime ewil sunet e mirov viya bike. Ê duduwa sunnetê xeslê yeteweddau wudu'en kamilen. Piştî ku ewretê xwe şûşt, destê xwe şûşt, bila destmêja xwe kamil bigê. Wen exere ricleyhi heta nihayetil ğuslî fela bese. Dibêje eger her du piyê xwe texîr bikê neşû heta piştê ğuslê bişûyî, dibê tu zararê tune. Yanî wextê destmêj girt, bila piyê xwe dikare neşû, cinaba xwe ser xwe hilnê, xwe temam bişû û piştê hingê nûka her du piyê xwe jî bişû. Ê sisa sunetê ğuslê ya yuxellilu şi'ra re'sihi bima'in. Dibê destê xwe têxe nav avê de û li nav mûyê re'sê xwe, mûyê serê xwe de bikê. Yanî tiliyê xwe nav mûyê miya de bêne bibê ji bo ku mûykî dahî ziwan nemînê. Summe yexsilu re'sehu selasen. Piştre wê serê xwe sê cara bişû. Ê çara Sunetê ğuslê, Yexsilu şeqqehu'l eymen sumel eysere. Diba bila şiqê rastê yanî şeqê rastê ewil bişû û piştre şeqê çepê. Bila piştre şeqê çepê bişû. Delîla vê jî ev e. Muslum Buxarî rewayet kiriye, ji diya me Aîşe radiyallahu anha dibêje, Enne Nebî selam kane îze ixtesele minel cinabetî. Dibê Pêxemberê Xwedê aleyhisselam wextê cinabê xwe dişûşt, bede'e feğesele yedeyhi, ewil her du destê xwe dişûşt. Riwayeta Muslim jî wiha dibêje, dibê Summa yefruğu biyemînihi ala şimalihi feyexsilu fercehu. Dibêje piştre destê xwe yê rastê va letkê ser destê çepê û pê ewretê xwe dişûşt. Dîsa Buxarî riwayet kiriye, dibê enne Meymûnete radiyallahu anha ji diya me Meymûne. Dibêje we xezala varçehu emasa asabo min el eza. Dibê ewil Pêxemberê Xwedê ewretê xwe dişû û tiştê qirêja mayî li ser bedenê wî dişûşt. Sume yeteweddau, piştre Pêxemberê Xwedê destmêj digirt, kema yeteweddau li selatê. Çawa merov ji bo li mêjê destmêj digê, enî bi wî şeklî pêşiya ğuslê destmêj digirt. Sume yudxilu asabi'ehu fil mai, piştre tiliyê xwe dixist nava avê de, feyuxellilu biha usule şe'rihi. Dibê bi wa tiliyê xwe bi nav kûkê mûya de tanî dibir ji bo şil bibin. Sume yasubbu ala resî selase ğurefin, Piştre sê çeng davêtin ser serê xwe, Summa yufidul ma ala cildî kullî, piştre av dirjan ser bedena xwe temamî. Pêxemberê Xwedê bi vî şeklî ğusla xwe kiriye. Divê çima sunnete ewil merov şeqa xwe yê rastê bişû cinabê de paşê şeqa çepê. Alê çepê, alê rastê berê alê çepê merov bişû. Çima ev sunnet e? Dîsa Buxarî hedîs riwayet dike, Muslim jî riwayet dike, Ena Ayşete radiyallahu anha ji diya me Ayşe qalet gotiye, Kana Nebî sallam yu'cibuhu teyemmunu fî tena'ulihi ve teracculihi ve tuhurihi ve fî şe'nihi kullihi. Divê Pêxember sallam zef hej viya dikir, teyemmunê dikir. Yanî bi rasta dest pê dikir. Yanî wextê sola xwe têxist piyê xwe ê rastê dest pê dikir. Ewil sola piyê xwe yê rastê têxist sola xwe. Û wextê serê xwe şeh dikir alê rastê şeh dikir. We tuhûrihî destmêjê de û ğuslê de ewil alî rastê dest pê dikir. Mesela destê rastê berê destê çepê dişûşt. Piyê rastê bey piyê çepê dişûşt. Wextê ğuslê de jî şeqî rastê berî şeqê çepê dişûşt. Yanî daîma pêxemberê me heşt destpêkêna bi rastê kiriye. Yanî temamê îşê xwe de daîma bi rasta destpê kiriye pêxemberê me. Demekî ji ber wê sunnet e merov şeqa xwe ya rastê berî şeqa çepê bişû. Yek jî sunnet e merov bedena xwe biferkînê. Ev ferkandin jî sunnetikî ğuslê ye. Weyûwalî, Sunneta merov yanî ezakî bişû hêja ziwan nebî merov êdî tir bişû. Wextê merov şeqa rastê şûşt û yaxud merov serê xwe şûşt hê serê merov ziwan nebî merov şeqa xwe ya rastê bişû. Wextê şeqa rastê hê ziwan nebî merov şeqa çepê bişû. Heta Îmamê Malik viya wacib kiye muwalat gotiye wacib e. Yanî gotiye Wextê merov şeqkî bişû hê ziwa nebî merov êdî ti bişû ev wacib e. Lema meselê Îmam Şafiî de ne wacib e ema sunnet e. Yek jê sunnetê ğuslê merov qermîçekê xwe teva bişû. Tedî mesela li singê merov, zikê merov hinekî qermîçek hene merov wana bişû ferkînê ev jî sunnet e. Yanî merov ça bike hinekî ma av bigirê Merov ciyê ku qermîçek tê de heyî, merov wa ciya ve bêne bibê heta ku ew jî şil bibine. Mesela ciyê qermîçek tê de heyî wekî mesela guhê merov, wekî zikê merov ciyê hatîn tewandin li hevdu, mesela binê çengê merov û yaxud navika merov. Alva ciya Gere merov wisa bi avê wa cira şil bikê. Yanî heta eger mû bizane ne bi vî şeklî bê şil nabin wî çaxî dibe wacib. Wî çaxî dibe wacib. Çimkî me got gere cîkî dahî ziwa nemînê. Yanî wextê merov xwe bişû ne bi vî şeklî bê şil nabê wî çaxî ev dibe wacib. Ê hefta Sunnetê ğuslê çawa mesela destmêjê de sêcar sêcar her e'dakî xwe merov dişûşt ev sunnet bî, ğuslê de jî sêcar sêcar merov bişû ev jî sunnet e. Yani mesela sê cara merov serê xwe avê lêkê, sê cara şeqa xwe ya rastê lêkê û sê cara şeqa çepê jî merov avê lêkê. Bi hinekî mekruhatê ğuslê jî hene. Yani ğuslê de hinekî tiştê mekruh hene em ê wana jî bêjî. Tiştê mekruh ğuslê de merov avê îsraf bike. Yanî merov avê zêde li xwe ke ev jî mekruh e. Yanî çawa destmêjê de avê merov îsraf bike mekruh bî, eyn di ğuslê de jî wisa merov avê zêde xerc bike. Israf bikî ev jî mekruh e. Çimkî ev tersê kirina Pêxember e aleyhî selatu weselam. Pêxember wisa nedikir, tu ca israf avê de nedikir. Rewel Buxarî ve Muslim, dîsa Muslim Buxarî rewayet kiriye, En Enesin radiyallahu anhu ji Enes. Qale gotiye kan Nebî selam yextesilu bis-sa'i ila xemseti emdadin û yeteweddeu bil muddî. Dibê Enes dibêje Pêxemberê Xwedê xwe şûştiye bi sa'ekî. Sa' çar kulm in. Îla xemsete emdadin heta çar pênc kulma. Sa çar kulm in. Dibê ji çara heta pênca jî xwe şûştiye. Ema wê tewedew bil muddî dibê kulmekî destmêj girtiye. Kulmekî av destmêj girtiye. Ve rewel Buxarî dîsa Buxarî rewayet kiye ve Muslim Muslim rewayet kiye. En Cabir radiyallahu anhu En Cabirin radiyallahu anhu ji Cabir Ve qed su'ile anil guslî. Dibêj Cabir hatiye pirskirin ecêba Pêxemberê Xwedê çawa xwe dişûşt, xwe ji guslê paqij dikir, yanî çawa xwe dişûşt, dibê wî jî wisa gotiye. Cabir jî wiha gotiye, feqale gotiye, Yekfîke sa'en, dibê besê te ye sa'ekî. Yanî besê te ye tu çar kulm av pê xwe bişû kafiyê te ye. Divê feqala reculun ma yekfînî, divê zalamkî got ya Cabir wele çar kulm tîra min nake. Feqala Cabir, Cabir jî wiha cewaba wî da, Kane yekfî men huwe ewfa minke şi'ran we xeyru minke. Divê çima tîra wî yê ku mûyê wî ji ê te zehftir têra wî kiriye û ji ê te qençtir têra wî kiriye. Yanî behsa pêxember dike aleyhisselam. Çima têra pêxember dikir çar kulm, çima têra te nake? Yanî pêxemberê Xwedê mûyê wî jî ji ê te zehftir bîn û ji te diha qençtir bî û bi çar kulm av bi xwe pê şûştiye, têra wî kiye ema çima têra te nake. Îca ji ber wê qasî îsrafa di avê de jî mekruh e, gere merov avê de jî îsraf neke. Yek jê mekruhatê li mêjê, mekruhatê li mêjê mesela ava sekinandî. Ava sekinandî de merov xwe neşû. Wextê însanekî cinabe bê, mesela birkekî hebe, qule xwe biçe tê de bişû, ev jî mekruh e. Yanî çimkî ava sekinandî mekruh e merov xwe tê de bişû. Çimkî Muslim riwayet kiye, xeyrê Muslim jî ji Ebû Hureyre danû dibêje, Enne Nebî selam qale, ji Pêxemberê Xwedê gotiye, La yextesil ehadukum fil ma'id daimî we huwe cunûbun. Divê Pêxemberê Xwedê gotiye, Hûn ava sekinandî de xwe neşûn eger hûn cinabe bin. Yanî wextê haletê merov cinabe bê, merov ava sekinandî de Pêxemberê Xwedê nehîjê kiye gotiye bila xwe neşû. Ê feqalû ya Ebû Hureyre keyfe yef'elû? Hinekî ji Ebû Hureyre pirsîn ku nexwe wê çawa xwe bişû? Qale yetenawelehu tenawulen. Yanî bila destê xwe rahêjtê xwe de kê. Ey yexuzû biyedî ew bênan sexîrin. Ya bi destê xwe ya firaxekî biçûk bila rahêje wê avê bi serê xwe de kê bila neçe navê de xwe neşû. We yenwî l-ixtirafe in kane l-ma'u qelîlen. Bê ji xwe eger av ne quleteyn bê, gere wextê destê xwe têxe nav wê avê de ne bi niyeta ixtirafê bê, ji xwe ew av tev dibe mustemel, Hêdî kir cinabê jî nayê merov cinaba xwe ser xwe hilînê. Ewel wextê destê xwe xistina de niyeta ixtirafê yanî niyeta ku ne ku ez cinabê li ser destê xwe hiltînim, niyeta ku ez avê ji xwe re bînim ez destê xwe têxim nava birkê de yaxud wê avê de. Hap wê niyetê destê xwe têxe nav de û bila destê xwe bişû û piştre cinaba destê xwe ser xwe hilînê û piştre pê destê xwe wê avê birijêne ser bedena xwe. Ecêba hikmeta vê çi ye? Çima Pêxemberê Xwedê gotiye, yanî ava sekinandî de hûn xwe neşûn eger hûn cinabe bin? Çimkî mesela ava sekinandî bê însanekî xwe bi cinabe bê xwe tê bişû, nefsa însan jê tiksinmîş dibe. Yanî naxwaze carekî dî wê ma avê îstîmal bike û hem eger ji quletênê kêmtir bê ji zaten ji xwe dibe îsraf. Yanî wextê xwe tê de bişû Tev dibe mustemel, hêdî carekî dî nikare xwe pê bişû. Vca ji bî qasî ew av tev dibe îstîmal, yanî dibe tê îstîmalkirinê mustemel dibe, av av îsraf dibe, hikmetê wê ev e ku merov xwe di ava sekinandî de neşû. Vca vir de dersa me ya fiqhê xilas bî, heta dersekî dîtir hûn tev bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuhu.